Guhdarên hêja. Ev berhem serhatiyeke rast e û sala 1959 an li herêma Torê qewimiye. Lê mixabin bûyerên weke vê di nava civaka me de gelek in. Min xwest vê bûyerê bikim mîna ku ji nava wan bûyerên li welatê me qewimîn raxim ber çavan, da ew jî di rûpelên dîroka gelê me de cihê xwe bigire. Çend moxlaciyan û çend talankerên Kurd yên herêma Torê xwestine talanên Suryaniyan bibin. Hevkariya fermandarê Tirk yê qereqolê ya bi van talankeran re xwedî cihekî pir girîng e. Lê li aliyê din yekî koçer heta dawiyê piştgiriya Suryaniyan dike. Lê ti kes vê rastî, dilsozî û wêrekiya wî nabîne. Bi ser de jî digel ku misilman e di nava gel de bi xaçparêziyê tê tawanbarkirin. Armanca min ne ew e ku ez wê êş û jana civakan kişandîn vekolûm û wan birînên kevin ji nû ve derbikim. Ez dixwazim bê zanîn ku êşa hatî kişandin û nexweşiya di navbera Kurd, Asûrî, Suryanî, Ermenî û Kildaniyan de sedema wê hêzên serdest û dagirker bûne. Mixabin civakeke nexwenda, nezan û nepolîtîk her dem tê xapandin. Hêzên dagirker ev gelên bi hezarê salan li ser vê xakê bi hev re mayîn, bi destê hev dane kuştin û di nava wan de tovên neyartiyê çandine. Yên ji wî serê dinyayê hatîn Mesopotamya ev welat dagir kirine û çawa ku ew xwediyên van erdan bin wisa tevgeriyane. Gelên xwediyên van welatan jî li seranserê cîhanê bûne penaber. Diviya ev gel li hemberî dagirkeran bibûna yek û serî hildabûna, lê mixabin ev pêk nehatiye. Lê digel her tiştî ji her demê pirtir pêdiviya me îro bi rihê biratiya gelan heye. Lewra ev felaketên dagirkeran anîne serê gelê Mesopotamya ancaq bi bawerî û rihê biratiya gelan tola wan bê hilanîn. Her bûyereke bi vî rengî ji bo me dibe destanek, her destanek dibe akademiyek, her akademiyek dibe ezmûna pêşketin û jiyana gelan ya bi hev re. Taybetiyeke vê bûyerê jî ew e ji bo diyarbûna rûmeta huner û wêjeya kurdî ji destpêkê heta dawiyê bi helbestiyî hatiye hûnan. Serhatiyek li gundê Midihê. Hebû xweş gundek li hêla torê, bedenê qesran hildabûn jorê. Ava bû ev gund bi sara û xan, malên ji kevir tev birc û eywan. Kevirên qesran ji hev birîbûn, rûyê keviran tev şehkirîbûn. Li wê herêmê gundek bedew bû, gundê herî xweş yek jê jî ew bû. Li hawêrê gund bostan û rez bû, xwedanê terş û keriyên pez bû. Refên elok û ordek û qazan, Dîk û mirîşik li çol û gazan. Li wê xwezaya qedîm û zêrîn li hawêrê gund ref ref diçêrîn. Li Çîn û Maçîn ne li Pers û Hind li ku hebû ev xeml û rewşa rind. Ev gundê pir xweş sedê salan bû xwedî heyîn û terş û talan bû. Ji xort û keçan ta kal û pîran her kes dijiya wek xan û mîran. Bihara wî xweş bi geşt û seyran ji vî gundî re dil dibû heyran. Pir bi şên û şeng ava bû ev gund şevê rohnî bû bi şemal û find. Li gund her demî koçk û civat bû xwedî tevger û kar û xebat bû. Şor û gotinên wan pîr û kalan dîrok û çanda hezarê salan xewn û xeyala kesên zana bû ji bo mirovan wek efsana bû. Gundek beroj bû lê nedibû sih, ji vî gundî re digotin Midih. Ji rojava ve hema li rexê çend kîlometran nêzî Hezexê. Qesr û malên gund hê jî ava ne, bi rewşa xwe ve li ber çavan e. Bi bawermendî gund xaçparêz bû, xwedî pirtok û nivîs û xêz bû. Midih cihekî bi av û kanî bû, gelê vî gundî tev suryanî bû. Ji dîrokê ve vî gelê kevnar ev gund ji xwe re kiribû cih û war. Bi kurdan re ew çend hezar sal bûn cîran û kirîv, dost û heval bûn. Bîranînên wan bi hev re pir bûn, wek nexşê li ser lat û kevir bûn. Ji kezeb û dil bi hev bawer bûn, xwedî pîşe û kar û huner bûn. Baweriyek xurt bi hev anîbûn, mînanî kurdan kurdî zanîbûn. Devoka wan jî ya kurdê wir bû, axaftinek xweş mîna şekir bû. Lê sed mixabin dijminê xedar, gelê bi hev re her dem dost û yar, li wan tarî kir şewq û tava wan, neyartiyek kûr xiste nava wan. Bi ser wan de hat talan û girîn, li dilan vebûn sed dax û birîn. Di kezeban de xencer tawandin, ev birîn hê jî nayên kewandin. Mixabin piştî fermana pazdan, hêvî şikestin gelekan baz dan. Çi kesê man jî ji wê demê ve dijiyan bi wê kul û xemê ve. Ketibûn bin wê guman û tirsê lê nedikirin mijara pirsê. Piştî fermanê bibû aramî, ferikîbûn ew sistî û xamî. Rihê civakê dîsa vejiya, şahî ket gund û deşt û baniya. Dihatin gotin stran û lawij, êdî nemabûn ew tofan û mij. Midih gundekî bi xêr û bêr bû, li wê herêmê gelekî têr bû. Deng vedabû gund li der û dorê, taybetî li nav eşîrên Torê. Herêma Torê êl û eşîr in, dilêr û merd in, çeleng û jîr in. Lê dijmin zane ka em çi kes in, em li hev kirin wek cin û hesin. Heşê me hêla ziwa û beyar, em li hemberî hev kirin neyar. Ev hê ji dema bav û kalê wan ji ber heyîna milk û malê wan dihate gotin ev gelek caran bibûn hedefa hin çavnebaran. Midih kete bin awir û tîran ji ber dizekên êl û eşîran. Lê serok eşîr ji xwe fihêt bûn, ew dûrê ji van karên kirêt bûn. Dizekên eylan hebûn li her der, her dem sedem bûn bo fitnê û şer. Bi van helwestên wan yên pir nebaş, diketin nava karên pîs û şaş. Hêrs û kîna wan reş û tarî bû, derdê wan tenê çavnebarî bû. Dizek û rêbir li hev êwirîn, li ser midihê bi hev şêwirîn. Gotin ev fileh ew qasî têr in, em ji xizanî li hev dizêrin. Êdî çê nabe em bi vî halî file jî bixwin vî milk û malî. Bila rawestin ev çerx û felek, li hember filan werin bibin yek. Da em pêk bînin vê xewna salan, pez û dawarê wan bikin talan. Çi dest bikeve bikin tar û mar, em ê wek bira li hev bikin par. Ji nav çend êlên tora hevêrkan, Hin ji salihan hin ji omêrkan. Hin ji hesinan hin jî domanî ji der û dorê çend zaxuranî. Diz û nebaşên van çendik êlan soz û bext dabûn ber av û pêlan. Lê baweriyek xurt bi hev anîn êvarekî wan şêwra xwe danîn. Civiyan hemû li gundê Basaqê, soz dan hev li ser sonda telaqê. Biryara xwedan tevan got erê, peyman danîn wek devê xencerê. Ji bo destûra şîn û girînê çûn qereqola Basib Birînê. Gotin qumandar de bide ferman da em derdê xwe zû bikin derman. Talanê filan divê em rakin, bi heyîna wan dilê xwe şakin. Tu fermandare gelek şanazî, li ber te rêzin tu çi bixwazî. Ev gencîneya têr û hem tije, bi ser we de jî bila birije. We çi bivêtin ji xwe re rakin, ya ku ma em ê li hev belakin. Fermandar gelek şad û dilgeş bû, bi vê daxwazê keyfa wî xweş bû. Jê re digotin Mehmed Golgelî, têrxwarî bû wek baranê helî. Şewqa wî tûj bû guliya wî dirêj, ketibû nava pir karên qirêj. Gelek qure bû pozê wî bilind, wek Îsraîl bû li ser serê gund. Gund û îl ji wî pir ditirsiyan, çi heba divê jê bipirsiyan. Fermandar got wan ez jî bi we re, ev cîhan bûye heyîn û pere. Malê filahan bo me helal e, mînanî tasek ava zelal e. Bi çek ve li ber tanişta we me, heta dawiyê li pişta we me. Li ser midihê talan û ceng e, derabin zûka li me dereng e. Ez dirêj nakim peyv û hevokan, geşte me li ser qaz û elokan. Midûrê gund jî ket vê lîstokê, pîlanên qirêj davêtin çokê. Navê midûr jî digotinê Hikmet, girê vê feydê bi wî ve jî ket. Bi baş çawîş re danî hevkarî, tenûr ji zirtan germ kir bi sarî. Ji bo dizekan ev bû wêrekî, her serok dizek bû wek şêrekî. Gotin ger çawîş li alê me be, dewlet jî ji xwe hevalê me be. Em ê xweş hildin zendan û bende, birina talan bo me govende. Tevgervanê wan Emê Têlo bû. Xwedî helweste gelek şêlo bû. Geriya gund bi gund bo her kesî got li filan bibin wekî melkemot. Ferman hatiye ji cihên bilind, nêzîk de em ê bavêjin ser gund. Dest danine ser milk û malê wan, divê ku nebe kes hevalê wan. Got divê kesek ji we netirse, derdê kê hebe ji min bipirse. Heger ev mal û milk yê me bûna, quwet di destê filan de bûna, wan ne dihêlan ne talan û terş, ne qût û xwarin, ne pertal û merş. Ger ew bûna bi serê bavê xwe, wan nedihişt em vekin çavê xwe. Me çi heba wê bikirina talan, ev ê bipirsin ji bav û kalan. Pirskin dîroka li ser Asûran, çawa em dane ber devê şûran. Heger ew li me bibînin keysê, wê me hemûyan bidin ber qeysê. Em ê têlo ku ev nuqte rijand, derdor sor kir bi kînê tengijand. Xwedanê şaş û kum û kofiyan ji şêx û melan digel sofiyan. Kesî negot ev zilm û xeram e, gelek guneh e, şaş û heram e. Hemûyan girtin dev û çavên xwe, pêxweşî berdan nav hinavên xwe. Digotin dojeh dijwar û germ e, lê negotin ev sosret û şerm e. Deng kete nava eşîr û êlan, çekdar kom kirin ji her çarhêlan. Ji derdorê yên bêşerm û fihêt tev ketin nava vî karê kirêt. Hindek bi das û tiving û çifte, hin bi misas û şelît û mifte. Hindek jî hatin mînanî pala, bê çek û tiving wisa destvala. Kom bûn li nava gundê Basaqê, rûyê wan tirş bû wekî simaqê. Ji bo ti kiryar nebin bi şaşî, mane li benda fermana paşî. Serdem bihar e, rengîn bû xweza, xemilî ye xweş timtêla reza. Rengê kulîlk û nêrgiz û gulan, Wek xalîçe bû ji her çarmilan. Ji ber evîn û coşa zeriyan, belgên beybûnan hûr diweriyan. Ji eşq û keyfa bihara rengîn, dildar ji hev re mabûne bengîn. Mi dihê jî xweş vedabû sorgul, mest û heyran bû yara çavbikil. 1959 bû, Nîsan û Gulan ji wan yek meh bû. Îsa Qaşo bû rewşenbîrê gund, oldarek zana paya wî bilind. Sibehek zû ye, tav pir zelal e, zerxemilî bûn banî û pal e. Xew neketibû qet bi çavên wî, tirsekê dabû ser hinavên wî. Xwe dabû tava ber taqê dêrê, yek ji dûr ve tê li wî dinêrê. Nêzîk bû dît va bi çek û rext e, dostek yê wî ye bi soz û bext e. Bi salan e ew wî baş dinase, dil û cergê wî mîna risas e. Pir pê bawer bû ji kezeb û dil, jê re digotin Mehmedê Cibil. Mehmedê Cibil kesek koçer bû, çeleng û ciwan pir bi huner bû. Xwedî dikir pez li ser koza gund. Havînan diçûn zozanên bilind. Diçûn zozanê Miksê û Şaxê hetanî pazdê meha Tebaxê. Mehmed mirovek zana û jîr bû, xwedî peyman û biryar û bîr bû. Diçêrandin pez li tewl û kozan, ji Bohtan heta bigihê Zagrozan. Rojek ji rojan li Kurdistanê neçûbû tu car ew dibistanê. Nivîs û xwendin dizanî pir baş, ji zekaya wî koçer diman şaş. Fikra xwe herdem dianî ziman, diçû dîwana pîr û aliman. Pisporê peyv û sihbeta xweş bû, di civatan de wek çira geş bû. Îsa ku ew dît dilê wî firî, gelo wê şa be yan jî bigirî? Bi rojbixêrek bi hest û himbêz, nîşanî hev dan pir hurmet û rêz. Lê Îsa qaşo gelek bêreng e, mînanî bazê bê per û ceng e. Mehmed gote wî bira te xêr e, mirov newêre li te binêre. Îsa qaşo got birayê Mehmed, dayîk wê dîsa bavêjin weled. Çawa ji te re ez bêjim bira, li me herifî kelha xatira. Birîna dilê me bê derman e, li ser serê me şer û ferman e. Ev çend roj in ez mestan û gêj im, ji te pê ve ma ji kê re bêjim? Dîsa rabûye fermana filan, tevger ketiye li her çar milan. Dize ku rêbir li me bûne yek, wê werin ser me bi tiving û çek. Wê talanê me bibin ji xwe re, ez vê dibêjim tenê ji te re. Da kes rast û çep bi me nelîze, bila carê gund vê nebihîze. Ditirsim gundî hemû gund berdin, torî jî werin desta lê werdin. Ji min re bêje ka çi bikin em, wextê me teng e qet nemaye dem. Cerg û dil bûye agir û bizot, ji her kesî min ev ji te re got. Bêjê wesaya bivaleyê hewatayar mawana jina Zewameyê hewatayar mawana. Mehmet lê meyzand bi nêrînek kûr, raman lê tûj bûn wekî devê şûr. Got Îsa Qaşo hema bi yekser ev reş agahî ji ku hate der? Gelo çiqasî rast û derew e, ya herî girîng li cem min ew e. Îsa Qaşo got rast e sedê sed, bi serê Mesîh hem yê Muhemed. Salan e li me bi kîn û rik in, ma ev ji te re guman û şik in. Ev biryara wan ne qels û leq e, îro sibe wê li me biteqe. Îsa Qaşo ku ev nuqte rijand, li Mehmed hest û xeyal tengijand. Bêhne kûr kêşa ji cerg û hinav, bilind bûbû roj bi şemal û tav. Mehmed bi terzek nerm û devliken got ez dibêjim ne bi fend û fen. Ev ji min re bû guman û fikar, ne dûr e ji me kurdên gunehkar. Ger bêjim te ew pir pîr û pak in, li hemberî we vê yekê nakin. Hin gav ez li we bi hêrs û kîn im, ez ne durist im, te dixapînim. Çîrok mixabin kûr û dirêj e, lê ev helwestek gelek qirêj e. Hê ji beriya talan bê birin, ya pêwîst ew e çi bête kirin. Ger ji min dikin daxwaz û pirsê, li ser xwe rakin perdeya tirsê. Ha niha bide fermanekî tund, li dêrê komke tevahiya gund. Wê çi biqewime bo wan diyar kin, ka çi pêwîst e tevan şiyar kin. Bila rahêjin tiving û rextan, biparêzin gund li dij bêbextan. Hûn pez bernedin ti car dûrê gund, nobetê bigirin li cihên bilind. Çend rojekî em wiha rawestin, wê bê zanîn ka ev çi helwest in. Îsa Qaşo bi van peyv û bendan wekî rizgar be ji nav kemendan. Rengê wî veda hat sêhra berê, got pêwîst e em rabin tevgerê. Lê ez dixwazim ji te bipirsim, bi bersiva te ez dil bitirsim. Heger ku ev diz êrîşî me kin, midihî hemû ne xwedî çek in. Tu ji bona me qet ne hindik î, bo min meraq e tu wê çi bikî? Tu wê rawestî li me binêrî, an tu wê rabî bi merdemêrî. Destan bavêjî qevda tivingê, li hemberî wan bikevî cengê. Mehmet dîsa bi helwestekî nerm got pir giran e ev kiryar û şerm, lê ez dibêjim meraqa neke, ev ne biryarek ewqas henek e, ne pêwîst e ez dilê te şakim, lê ez ti carî terka we nakim. Mehmet rabû got bi peyman û bext ez ê ji nava xwe venekim rext. Ger were ser me êrîşeke tund ez ê bi we re biparêzim gund. Îsa Qaşo got tu bo me bes î, her kes dizane ka tu çi kes î. Son dixwim bi wî çek û rextê te, gelek bawer im ez bi bextê te. Wek te bûna ger Muhemmedî tev, ez ê bibûma misilman îşev. Îsa Qaşo pir keyfxweş û şa bû, rengê wî veda, baskê wî rabû. Me tirsîn ji nav cergê wî firî, baweriyek xurt li dil êwirî. Got Mehmed ka tu bi min re were, pêşkêşekî min heye ji te re. Xwe berdan ketin bin oliya malê, li ber rohniya find û şemalê. Kêranê stûriyê bin zikê xanî, mawîzerek nû ji nav deranî. Digel tivingê çelteyek fîşek, xencerek zîvî, rextek bi êlek. Danîn ber Mehmed got ev ji te re, pêşkêşa min e rake ji xwe re. Tu kes nizane min ev kirîne, cerg û dilê min jan û birîn e. Ev çek û tiving yên rojên teng in, li dest çeknasên jîr û çeleng in. Ez dizanim tu çiqas dilsoz î, mêrxasê rojê teng û aloz î. Mehmed tiving dît ma metel û şaş, pir şa bû bi vê çeka hediya baş. Got Îsa Qaşo şewq û çirayî, mala te ava tu xweş birayî. Ev çeka haya rojên giran e, çêtir e ji sed zêr û duran e. Muxtarê gund jî yekî çeleng bû, bi heyîna xwe gelek bi deng bû. Ûsvê Gewriyê digotin jê re, her kes dizanî çiqas camêr e. Gel pir nezan bû, ser de xizanî, lê Ûsiv ev rewş pir baş dizanî. Di nava gel de qedirbilind bû, xwedî şeref û serwêrê gund bû. Mehmed û Ûsiv pir dostê hev bûn, dostên ji dil bûn ne yên bi dev bûn. Ji kûrayiya çerxa salan ve dost bûn ji demê bav û kalan ve. Ji hev û din re bibûne dilsoz li rojên teng û dijwar û aloz. Rastiya evan mêr û camêran nedihat kirîn bi elbên zêran. Îsa Qaşo û Mehmed û Ûsiv danîne ber xwe pir pirs û bersiv. Bi saetan ew bi hev şêwirîn. Di nava xwe de biryarek birîn. Ji parastinê pê ve tu çare bo wan nemabû ya din xisar e. Gotin dereng e hê nebûyî şev, bi gundiyan re civiyan li hev. Ji wan re gotin ey xwişk û biran dîsa em ketin ber devê guran. Dize ku rêbir vane bûne yek, wê li me şaş kin dewrana felek. Ger ku êrîşê ew bînin ser me, serî daxistin ji me re şerm e. Gotin hemûyan mesele ev e, êrîş bi roj e yan jî bi şev e. Divê kes ji gund xwe nede alî, pez bila neçe çolterên xalî. Bila gundî şev bigirin nobetê, hawîdor bikin mîna serxetê. Pêwîst e pêk bê çi were gotin, gemiya tirsê divê bê sotin. Gundî rabûn pê tev bi vî awî, mane li benda qewmîna dawî. Şevê nobeta xwe digerandin, rojê jî pezê xwe diçerandin. Hina digot ev belkî ne rast e, agahiyek bê pîvan û ast e. Bawer nekirin gundiyan piran, nobet negirtin li poz û giran. Hina jî digot pêt û agir e, wek sala pazdan talan û qir e. Birîna sala pazdan hê kul bû, wek muhreke reş li cerg û dil bû. Digotin ma em karin çi bikin, misilman li me bi kîn û rik in. Hêza me nîne em qet bikin şer, ma kî heye em pê bikin bawer. Tewrê gundiyan pir qels û xav bû, bêbiryariyek li gund belav bû. Ev jî bû derfet bo talanbiran, Zêrevanan gund dan ber awiran. Emê Têlo û Hisênê Pişko bûne serkêşê Nijda Serhişko. Kî tevlî wan bû mêrxas û mêr e, Nijda hat û bi banga sibê re. Girtin rê û rêç ji hemû deran, dora gund girtin ketin çeperan. Gotin divê kes filan nekuje, ta xwîna hinek ji me nerije. Kula me ew e em talan birkin, wê heyînê bi ser xwe de firkin. Kuştina kesî bo me ne derd e, mêr ew e destan li talên werde. Ger ji nav filan hin serî hildin, fîşeka pêşî li nîvê dil din. Gotin ev e her ji bo me derman, çekdaran tevan erê kir ferman. Bihar geş bûye bi xeml û xêle, narîne siruşt pir bi timtêle. Coşa biharê êdî dikelî, rengîn bûn deşt û çiya û gelî. Hezar car xwezî bi wê civakê azad bijîtin li ser vê xakê. Sibeh bû şaxê rojê dabûn der, tîrêjên zêrîn şewq dan seranser. Rûyê asîman zelal û xas bû, şîn û spî wek dir û elmas bû. Gund pez berdabû ji gov û dangan, digel çêlek û dawar û cangan. Dengê kalêna berxan û miyan, Xwe navê dabû ser gil û giyan. Hew dîtin terqên kete tivingan. Li hev zivirîn refên qulingan. Ji çar milan gund dan ber fîşekan. Ker bûn guh ji ber dengê tivekan. Her kesî zanî êdî qewimî. Gund ji ber tirsê yekser wehimî. Gotin ev dîsa qir û kuştin e, şîn û ferman û hem xwînriştin e. Şarên keta wan deşt û baniyan, jin û zarok tev ketin xaniyan. Şer qet nameşe bi tebr û dasê, zilam di gund de tev mane asê. Ji ber nebûna tu nobedaran derfet ketibû destê neyaran. Yên ku çekdar jî li ber lat û beran di nava gund de ketin çeperan. Gotin wek avê ger xwîn bê riştin kî bikeve gund divê bê kuştin. Lê Suryanî ne hewçend bihêz in bi her awayî xwe biparêzin. Tirsa fermana Sultanê xwînrêj kezeb û mêla kiribûn reşpêj. Li bîra wan bû ev birîna kûr, bi vê dizanîn ji gir heta hûr. Hebû çeperek li raserê gund, sûmhek asê bû ji berên bilind. Diyar bû ji wir hemû der û dor, ava bû çeper li ser girê sor. Ji dîrokê ve ev çeper mabû, hawîdor ji wir pir baş xuya bû. Beriya hê keysa xwe bînin ji paz, Mehmedê Cibil hema lez bi lez. Wek tîra ku ji kevanî derê tiving hilanî kete çeperê. Hawîdor ket bin hukmê tivekê, ji her alî ta banê berekê. Biraziyê wî jî Emînê Ehmed xwe da kêleka mamê xwe Mehmed. Emîr jî xortek pak û dilêr bû, di rojên teng de jîr û xweşmêr bû. Mehmed gazî kir jê re got Emîn, li hawêrê me danîne kemîn. Tu hay jê hebe kesî nekuje, ez qet naxwazim ku xwîn birije. Tu qet bala xwe nede li ser pêz, ji pişt ve tenê tu min biparêz. Sînga me dibe pola û hesin, mamê te me ez, em herdu bes in. Dema Mehmed ev nuqta ha rijand, Emîn erê kir serê xwe hejand. Mehmed sekvanek bi nav û deng bû, ji tivingê re jîr û çeleng bû. Çavên wî dijwar nîşaneke hûr berî her kesî wî didît ji dûr. Bi wêrekiyê piling digurand, bi sekvaniyê derzî difirand. Li hêla torê her kes dizane, Mehmedê Cibil çi xweş sekvan e. Nişkê ve Mehmed ket nav xeyalan, xeyalên wî yên berî çend salan. Hat bîrê dema ew û kekê xwe girê dabûn wan rext û çekê xwe. Derketibûn ser zozanên bilind, bin wan re deşt bû bax û rez û gund. Meyzand ku Ehmed li dûr dinêre. Mehmed jê re got kekê te xêr e. Li çi dinêrê wisa ji dûr ve, bi wan xeyal û kovanên kûr ve. Ehmed û Mehmed ew xweş bira bûn, ji hev û din re find û çira bûn. Carnan li çolan şivanê pêz bûn. Lê xwedî soz û biryar û hêz bûn. Ehmed got vaye li wê pasarê li binê latê nêzîkî darê. Li hêla me ve vane tên du kes, lê wek du reşan ez dibînim bes. Mehmed nihêrî zûka ew dîtin, kenî û got ew du biznên hît in. Ehmed got bira ev çi gotin e, mirov dibê qey te ew dotine. Ew ne bizin in ne hirç û hov in, ez xweş dibînim ew du mirov in. Mehmed got bira tu rast dibêjî, lê ez ji te re diyar kim hê jî. Yek jê zilam e ya din jî jin e. Jin pir bilind e lê zilam kin e. Kurtekek lê ye spî belek e, xortek ciwan e bi şal û êlek e. Şalwal jî kurt e nagihê pêlavê, li destî wî ye şerbikê avê. Ya pêre jinek bejin bilind e, fîstan ji rengê etlasê hind e. Mînanî here dîlan û cejnê, kember daye ser navkêl û bejnê. Ehmed got welleh ev pir ecêb e, lê çavê me jî bila li rê be. Çawe dibêjî eger wisa be, dûrbîn jî wekî çavê te nabe. Dema nêzîk bûn çi gotî Mehmed, pêça wan wisa derket 100%. Ehmed şaş ma got ev çi huner e, sed car maşallah ji çavê te re. Sed metroyek ma bigihên cem wan, li wan keş bûn dêm hem reng û nîşan. Dîtin jinik pir rind û delal e, xor jî reşik e bê bejn û bal e. Ehmed got bira te li vê çolê hunerê çavê xwe danîn holê. Ez jî dixwazim hestan birêjim vê hunera xwe bo te bibêjim. Ehmed bi ken got vî xortê reşik revandiye wî ev keçika xweşik. Lê ev xortê ha yekî dengbêj e, keçik li ser wî sermest û gêj e. Gelek balkêş e Mehmed got kekê gelo tu çawa zanî vê yekê? Ehmed got bira çima tu zanî min bi vî rengî qenaet anî. Ew ne hezkiriya wî rengê wî ye, keçik dildara wî dengê wî ye. Çend gavek mabû bigihîjin cem wan, li wan diyar bûn timtêl û nîşan. Mêrg û terazin mîna bihuşt in, silavek germ dan hatin rûniştin. Ehmed got xort û xeman bavêje, ka tu ji me re strankê bêje. Xort kenî got ez sermest û gêj im, tu çawa zanî ku ez dengbêj im? Dilê min ketiye ber ar û daxê, di cih de qîr kir Hesamê axê. Piştî Hesamo ket payîzokan, digel lawij û hem heyranokan. Dengê wî xweş bû, mîna zengil bû, rast e dildarek ji can û dil bû. Ehmed û Mehmed li hev nihêrîn pir şabûn bi vê hunera zêrîn. Mehmed şiyar bû ji vê xeyalê, got xwezî bi wê demê û salê. Di çeperê de nuqte guherand, li hawêr yekser çavê xwe gerand. Meyzand li poz û girikên bilind, dorpêç giran bû li hawêrê gund. Dema meyzandin Mehmed çeper girt, yekî gazî kir gelekî bi zirt. Ew bû berpirsê birina talên, şûrê wî tûj bû nediket kalên. Hisênê Pişko digotin jê re, gazî kir Mehmed kuro te xêr e? Em qet naxwazin tu werî kuştin, termê te li nav filan bê hiştin. Me gund girtiye ji her çar milan, em ê her bibin talanê filan. Zanim tu gelek ji xwe bawerî, li hemberî me neke berberî. Çekdarên segvan tev li hawêr in, bi tevahî ew li min dinêrin. Ez dibêjim te vê ji kezebê, çekdar wê li te bêne xezebê. Ji nava me û filan derkeve, gotina dawî ji bo te ev e. Mehmed bang kir got ey Hisên Axa nebe sedemê birîn û daxa. Eva hûn dikin zulmî û zor e. Di tu olan de ev qet nabore. Em û Suryanî bi sedan sal in li ser vê xakê dost û heval in. Kes nîne ji wan gilî û gazin ji Suryaniyan hûn çi dixwazin? Wijdan vê rewşê tew qebûl nake, van çekdarên xwe li ser gund rake. Hîvîdar im hûn vê yekê nekin, bela xwe ji vî gundê ha vekin. Şermek giran e, talan û cirm e, çara me nekin tetik û sirme. Ji pişta filan ez xwe nadim paş, çendan bikevin sed term û kelaş. Mehmed çi dema wiha axivî di çeperan de kes nedilivî. Lê ji çepera li hemberî wî yekî tivingek berda serî wî. Berkê tivinga vî bêbextê boz li ber serî da ve pijiqan toz. Bextê wî hebû li ber felekê, rizgar bû ji ber serê fîşekê. Lê Mehmed baş dît yê tiving berda, zû dest li qevda tivingê werda. Di çeperê de zeraqek vekir, nuqta ku lê ye çavnêrî xwe kir. Lê meyzand kêlek pehn û dirêj e, li pişt wî berî gulan davêje. Mehmed jî mîna heyf û berdêlê tivingek berda tam nîvê kêlê. Kêl di nîvî de yek carê firî, xweşmêrê Hisên li hev gindirî. Lê Mehmed gula din bernedayê, wî got ev kurd e belkî bê rayê. Bang kir Hisên û ev sekvanê te yê bilind kirî nav û şanê te, karim niha wî bitavizînim, di xwîna sor de bigevizînim. Lê hûn wê bêjin exlaq nehiştin ji bo fillahan misilman kuştin. Dîsa dikim ez hîvî û lave, pêşiya we xwîn e hûn nedin nave. Birina talan gelekî zor e, kesek nikare ji min bibore. Tu li hember min hê zar û ferxî, ez ê nedim te yê kehr û berxî. Ev ê li pişta wî ber û hêtî, yê reşguleya bêbext avêtî. Nebêjî ev ê ha baş çawîş e, di nav wan de ye şirîkê îş e. Xwe guhartiye ji serî û bin, di nav cerdê de bûye wekî cin. Gotiye îro ez tam xwînrij im, kesê şer bike ez ê bikujim. Kî bête kuştin ne barê we ye, birina talên lê karê we ye. Peymanek bi vî rengî danîne, baweriyek xurt bi hev anîne. Gotine file bêhêz û pişt in, Mehmed şer bike divê bê kuştin. Di gund de be ew wê bibe asteng, wê li hember me bike şer û ceng. Mehmed ku tiving berda ba çawîş, dil û cergên wî ji tirsan bûn tîj. Ferşê çepera çawîş herifî, xwe avêt erdê ew qet nelivî. Li çawîş teng bû dewran û çerxe, êdî newêrî serê xwe derxe. Rast û çep fîşek hatin çeperê, çeper asê ye ji ferşên berê. Li her der bû şer, dûman û mij e, lê Mehmed nabê kesî bikuje. Yê serî ji pişt çeperê derxist, Mehmed fîşekek bi keys li ber xist. Hindekan xwestin lê bigirin piştê, hindek jî ketin hêla taniştê. Xwestin dorpêş kin ji her çar milan, lê Mehmed pêş ve ew dan ber gulan. Mebest û hîvî li wan weriyan, neçar man paş de zû vegeriyan. Li her derî xweş tê dinge dinga çek û sîlah û dengê tivinga. Dîtin pas kom bû tev li dora gund. Mehmed ketibû wî girê bilind. Stratejîk bû ev gir û çeper ji wir xuya bû her cih û dever. Zanî nikarin xwe bidin ser pez, ev ji wan re bû keder û xerez. Dihat kalêna talan û terşan, pez hemû kete hundirê hewşan. Dirijiyan xweş tîrêjên rojê, vebûbûn belgên gul û bişkojê. Tavê dabû ser bedenê bircan, dibiriqîn wek yaqût û mircan. Lê ev sibeha zelal û zêrîn tev bû bizdîn û girîn û qêrîn. Hina kir hewar hina got dêran, ketin tariya qul û qewêran. Rengê biharê bû tirs û guman, bi gotinê ev nayê te ziman. Dema ku dîtin encam nagirin, garana binê gund lêdan birin. Rafên ordek û mirîşk û dîkan digel elok û qaz û varîkan. Çi ket destê wan tev kirin talan. Dan ber xwe ketin çol û newalan. Lê armanca wan birina pez bû, ev ji bona wan kul û merez bû. Talan jimartin dîtin hindik e, çi birîn ma wê têra kê bike? Li ser vê jî ew ketin qirka hev, ji xwe encam jî wê bibûya ev. Lê baça wî jî gelek bi kîn bû, li hember Mehmed ew har û dîn bû. Got ji bo filan ew bû hêz û pişt, birina talên hemû wî nehişt. Evê bawerî anî bi xaçê, bi soz û peyman ev li wî naçê. Talan ku birin derdor ma xalî, çawîş xwe ji nav dizan da alî. Ew bi midûr ve hatin nava gund. Ûsiv got midûr dijwar û bi tund. Hûn hatine çi lawo hikmeto, sed carî agir bi malê keto. Ma wê ji were çi bête gotin, hûn jî bêbext in we em firotin. Midûr got em jî bi hêrs û rik in lê em nikarin tiştekî bikin. Me jî nizanî hev çendî bi zor wê bêne ser we ji her der û dor. Ûsiv got midûr rûviyê çolan, sîngê wî girt û da ber çepolan. Got zanim hûn in li pişt vê cerdê, bi hev girtin toz rabû ji erdê. Dilê Ûsiv bi jan û birîn e, dixwest li midûr zik bidirîne. Bi rastî Ûsiv jîr û mêrxas bû, lê sed mixabin rewş pir esas bû. Ger ne Ûsiv ba ma kê dikarî rabe li hember vî dilneyarî? Baça wî ji gote midûr derabe, ji van filan re qencî qet nabe. Eger ku ewqas xurt û xweşmêr in, bila li çara xwe ew binêrin. Midûr bi destan weşand toza xwe, binpê kiribû ehd û soza xwe. Meyzand li Yûsif got kurê dêl im, ger ez vê yekê bo te bihêlim. Yûsif jî gotê wey hezar carî, eger tu nekî ya tu dikarî. Ji bona me jî dewran digere, ev yek namîne ti car ji we re. Rast e li ser me îro serdest in, lê ev hesab wê ji we bê xwestin. Ji gund derketin bê gotin û pirs, ji wan re nebû ti guman û tirs. Dema aram bû aloziya şer, Mehmed nû berda kozik û çeper. Keserek kişand ji ber nemerda, tiving girt û xwe bi jorde berda. Emîn jî pê re wek ar û pêt e, xortek ciwan e ji xwe fihêt e. Bi sedan mêr û jin çon pêşiyê, xanim û xizmê li ser kêşiyê. Ji hêrs û keyfan dan tilîliyan, ji ber hestên wan dil diheliyan. Bêjê we sara bivaleyê hawa tayar malana jina Zewameyê hawa tayar malana. Gotin Mehmed em gelek şanaz in, bi dostekî wek te serfiraz in. Te şîrê helal kir havin û mast, terş û talanê me îro parast. Di rojên teng de xweş hêz û piştî ji bo me tu wek xaç û niviştî. Lê sed mixabin ji bo hin filan dilê me kirin tenûra kulan. Wan dil û kezeb li me qeşartin, dora gund berdan çûn xwe veşartin. Ev bû helwestek reş û pir tarî, wê ji bîr nebe ev yek tu carî. Bi Mehmed ve zû Ûsiv xwe gihand, ji hêrsan axîn ji dil dikişand. Got sed car şukur vaye tu sax î, di dilê wan de xencer û dax î. Bila talan bo te bibe gorî, şerefa me ma li asta jorî. Hesab bike ew bi deste vala, zivirîn ketin çol û ber pala. Nirx û rûmeta xwe anîn çokan, dan çend dewar û qaz û elokan. Ewqas nijde û ferman û hewar, bi destê wan ket tenê sed dewar. Lê zanim ew pir bi kîn û rik in, çi ji dest wan bê wê dîsa bikin. Biryara wan hê pir kel û germ e, ji bo ku dîsa neyêne ser me. Pêwîst e em jî herin dewletê, ji wan re bêjin ev ê sosretê. Em dizanin ev dewlet neyar e, li hemberî me wek kore mar e. Dibe dîsa bê li hewara me, ma ji bilî vê maye cara me. Yê kete behra tirsê û lerzê ji tirsan destê xwe davê kevzê. Mehmed got Ûsiv bi peyman û soz em ê vê yekê bikin daw û doz. Gaziya we me hawar û dad im ti carî pişta we ez bernadim. Ez bi we re me bi hemû awî ta em bigihîjin encama dawî. Di dil de derba xencer û dax e lê mixabin se goştê se naxwe. Gilî pêwîst bû wî jî dizanî, çek û rextê xwe hema zû danî. Kefiya koçerî şidand li piştê, dermanca legan xist ber taniştê. Bi ser lêvan de şor kirin simbêl, siwar bû li pişta mehîna kihêl. Ji gund derket û bazdan bi çargav, mehîn di bin de bû şîp û sûlav. Mehîn ciwan e, çeleng û çik e, beza wê mîna av biherike. Tozek bilind bû li her du rexê, rêya ku diçû ber bi Hezexê. Çendekan li rê kemîn danîbûn, rewş pir aloz bû, pê dizanîbûn. Dîtin ki hêlek şînboz û gevez, siwarek ser piştê tê bi xar û baz. Xwe berdan ser rê ka ev çi kes e, lê Mehmed pir zû bi wan dihese. Mehmed nedixwest rastî wan were, dizanîbû rewş gelek xeter e. Ji bo rû nede rewşek bi guman, xwest bi xar û baz bibore ji wan. Dizgîn berda xwe da ser zengokê, mehîn firî wek baz û başokê. Hew dît qetiya zîn û hem berteng, mîna siwarek çespan û çeleng. Xwe avê stûyê mehînê û girt, mehîn rawesta ji wê beza xurt. Dît va çend kes tên lê xwedî çek in, an bi çifte ne an bi tivek in. Gelek bi hêrs in porên wan gij in, çavê wan sor in xwîn jê dirijin. Ji xwe re got ger ev bêne ser min ez ê lêxim kî bikeve ber min. Em ê sînga hev bidin ber gulan, bes e êdî ji van derd û kulan. Qederek mabû ew bigihîjin hev, dît zû bi paş ve zivirîn bi rev. Lê meyzan vaye tên çend cendirme, di destê wan de çekên bi sirme. Cendirman gotê xorto te xêr e, ew jî maye şaş li wan dinêre. Dilê wî germ e wek ar û bizot, Mehmed jî bûyer tev ji wan re got. Gotin em zanin bi vê rewşa tund, em niha diçin cem muxtarê gund. Ketin wê rêya ji beran tejî, yên hezexê bûn ev cendirme jî. Mehmed hema zû ve maliştin zend, dîsa zîn şidand bi kember û bend. Ev bextê wî bû lê da wekî zêr, yekser xwe gihand serokê bajêr. Hena Selo bû hingê şaredar, ji bo midihê pir bû alîkar. Dizanîbû çi rast e çi derew, bi koka xwe jî Suryanî bû ew. Li ser qewmîn û birina talan, dewlet pê hesand bi erz û halan. Şaredar got em xemgîn û mest in, ji bo encamê hinkî rawestin. Cerg û dilê me bi jan û derd e, ev zulma ha jî rijiya bi ser de. Bêje medihiyan bila netirsin, her hesabê vê em ê bipirsin. Bêje wesaya mewaneyê hewa tayar mewana jina Zewameyê hewa tayar mewana. Mehmed êvarê vegeriya gund, çeper çêkirin ji qesrên bilind. Got belkî îşev werin bi nijdan, soz qet nemaye ne bext û wijdan. Li ciwanên gund kir bangewazî, got wan derabin bi cengebazî. Nobetê bigirin li hemû deran, dora gund bikin rêza çeperan. Mehmed got hûn tev xortên bihêz in, rabin bi hev re gund biparêzin. Ji ber hêrsa van kesên dilxerez, heta dawiyê li pişt we me ez. Çavan berdin ser tiving û gezê, divê ta sibê kesek ranezê. Xortan ku bihîst ev banga dilêr, dilê wan bû wek yê piling û şêr. Wêrek û mêrxas hemû liviyan li dora Mehmed hatin civiyan. Lê dabû ser gund tirs û gumanê, hatibû roja man û nemanê. Zêdetir bû tirs dema bû tarî, ji malê derket yê ku dikarî. Li cem kê hebûn pere ka çiqas, ji zêr û zîv ta yaqût û elmas. Ji bazinan û rist û xirxalan, xişrên nazdar û rind û şepalan. Nemabû rêya bazdan û revê ta keç û bûkan hemû wê şevê. Bi tevahî ew anîne dêrê, hîvî ketibûn ber devê kêrê. Gotin Mehmed hê rewş pir xeter e, dibe îşev jî êrîşek were. Em ji te dikin yekem daxwazê, di dêrê de kes îşev ranazê. Diyar e çiqas ji dil û canî tu ji bona me sebr û samanî. Me divê tu jî bikevî dêrê ta li me hilat tîrêja xêrê. Mehmed ji bo vê pir hestiyar bû, di çavên wî de ev yek diyar bû. Bi çeka xwe ve kete dêra gund. Nobedar şandin ser banên bilind. Got ji tevan re êdî tirs nema, nekevin nava guman û xema. Bes e ji bo min helwesta xortan, pakî nakim ez ji pesn û fortan. Wê şevê kul û keder werandin, heta sibehê nobed gerandin. Sibehê avê tavik zeriqî, tîrêja rojê dîsa beriqî. Bibû aramî li hawêrê gund, kewan diqeband li girên bilind. Li hember şer û talan û cerdan diparastin gund mêrxas û merdan. Li gund hatibû hêviya xêrê, gundiyan dîsa pez berdan çêrê. Mehmed nameyek rabû neqişand, li binê wê jî xeta xwe kişand. Name şand ji bo Silo Emneka, li ser van rewş û dolab û deka. Silo Emneka jîr û dilêr bû, di nava gel de merd û camêr bû. Dihat naskirin li hêla torê, wêrek bû li dij zilmê û zorê. Elpemêrî qet wî nedihewand, serê xwe li ber kes neditewand. Mehmed nivîsî kekê xoşewîst. Tişta qewimî we hemû bihîst. Hîvîdar im tu dilşad û pak î, çima serê xwe li me ranakî? Min sond xwariye zendan dê badim, pişta suryanan ez qet bernadim. Heta dawiyê ez her li vir im, li dij dizekan pêt û agir im. Yên ev yek kirîn şaş û nemerd in, bilanê dev ji midihê berdin. Ev kiryarên ha qet qebûl nabin, min divê hûn bi erka xwe rabin. Yekî mîna te wêrek û camêr, çima bêdengî siloyê dilêr? Ew qas bext û soz çûn li ber bayê, li hewara me çima tu nayê? Te digot em û suryan biran e, di rojên reş de find û çiran e. Dixwazin dîsa êrîş bikin ew, bi çavê kesî qet nakeve xew. Kesek newêre ji gund derkeve, tişta bê kirin bi kurtî ev e. Min divê tu û Evdilê Keleş, mala Mijdîn û Mûsayê Çavreş, bêjin serokên eşîr û êlan, xeberê bidin li her çar hêlan. Li ber dizekan hûn bibin asteng, hêja ku li me nebûyî dereng. Hûn xwedî bext û biryarên pak in, guhê rêbiran ji bin ve rakin. Ger hûn bixwazin dinya bi zor e, kesek nikare ji we bibore. Komên dizekan xurt û bihêz in, divê suryanan em biparêzin. Eger vê yekê hûn bikin hedef, bo me namûs e hem şan û şeref. Vê nameyê ez bo te dişînim, ji dizekan lew ez dil bikînim. Bi dostayiya te ez şanaz im, serfiraziyê bo te dixwazim. Bi vî awayî Mehmed ev name yekser nivîsî bi hibr û xame. Da destê xortek pir jîr û çeleng gihande Silo zûka ne dereng. Gava ku name kete destê wî geş bû gelekî dil û hestên wî. Lê dema xwendin ev rêz û gotin dil û hinav û ceger lê sotin. Rabû got ger ez lawê mêran bim xweşmêrê rojên ceng û gêran bim. Bi soz û peyman ger ez hefadim ez vê nameyê li erdê nadim. Ya ku dostê min dike daxwazî ez ê pêk bînim bi serfirazî. Ji hêrsan derket ser banê oliyê, qîra wî gihîşt newala qoliyê. Got ev ferman e ji her çar milan kes nebe êdî talanê filan. Mîna cûzan û kêr û xencerê Silo Emneka ket nav tevgerê. Xweşmêr civiyan bi rext û çeka xwe dane pişta Silo Emneka. Ew kesên malê midihyan dizîn di nava xwe de hemû tevizîn. Bi vî awayê rewş hat guhartin di zekan dewar hemû veşartin. Mehmed gelekî keyfxweş bû wilo ji ber biryar û helwesta Silo. Hebû dîsa xweş û geş bû tav, baxên sorgulan girtibûn xwe nav. Li gund roj bi roj dibû aramî, derketin çolan mirîşk û şamî. Biharê xweş kir xeml û xêla xwe, kemberek rengîn da nav kêla xwe. Kulîlk û nêrgêz hatin semayê, li ber awaza çeng û newayê. Midîhî dîsa li hev geriyan, pez ji gund berdan bi çend keriyan. Xweş dihat êdî dengê şivanan, dikirin gazî li bêrîvanan. Lê çekdarên gund gelek şiyar bûn, bo parastinê li çarkenar bûn. Piştî çend rojan dîtin siwarek hate nava gund wek peywîrdarek. Got min divê ez Mehmed bibînim, tiştik heye ez bo ragihînim. Ev hem ferman e hem agahî ye, nizanim şîn e yan jî şahî ye. Mehmed hate cem bi bend û wêje, bê çi ferman e, fermo bibêje. Zilam got ez têm ji Basibrînê, Baçawîş got min bi hêrs û kînê. Here bêje wî koçerê kafir li ku derê be divê bête vir. Bêje wesaya bevaleyê hema tayar mawana jina zevameyê hema tayar mawana. Mehmed jê re got îro nîne dem, baş e sibehê ez ê werim cem. Yê qasid gotê mala te ava, Mehmed jî gotê here ser çava. Sibehê Mehmed rabû ji malê, siwar bû û ket riya ber palê. Çû Basibrînê cem muxtarê gund. Muxtar dizanî bi vê rewşê rind. Mehmed û Muxtar bi wan re eza, çend kesên gundî yên ku şahreza. Tev bi Mehmed re çûn qereqolê, lê nizanîn wê çi bête holê. Hemû bi hev re daketin hewşê, mane li benda rûdana rewşê. Cendirmeyek çû gote fermandar, Vaye hatine çend kes û muxtar. Fermandar fêm kir yên hatî kî ne, ji hêrsa nava xwe har û dîne. Got viyê koçer divê ez hîs kim, li ber muxtar û ezayan pîs kim. Bila bibînin ew hunerê min, da ranebe kes li hemberê min. Dîtin baş çawîş derket ber derî, çavsor û bitir har û serserî. Gelekî bi hêrs, bi kîn û awir, got bêje tu yî yê bûyî kafir. Çi xaç parêzek ji can û dil e, bêje ji bo çi tu bûyî file. Lê zanî çekê xweş biteqînî, tu segvanekî ji xwe yeqînî. Ne girîng e ka koka te çi be, pêşî were tu misilman bibe. Ez ê li ber te şaş kim felekê, zû here bîne tu wê tivekê. Ger neyînî min li te ferman e, qeyd û zincîr jî bo te derman e. Mehmed bi xweşbîn got baş efendî, tu bipirse vê ji kesên xwendî. Elhamdulîllah ez misilman im, bi ola xwe jî pir baş dizanim. Ne mal û milk û ne zêr û pere, bi ola xwe nadim serê min here. Başçawîş dîsa pir bi hêrs û zirt, got dirêj neke bêje tu bi kurt. Bi van gotinan min nexapîne, misilmanî ger şehda xwe bîne. Mehmed dîsa got, Ey baş efendî, ji dil dibêjim bi zanamendî, ger bawer nakî wellah û bîllah ez misilman im elhemdulîllah. Dema baş çawîş wer diaxivî, bêdengî çê bû kes nedilivî. Cara sisiyan baş çawîş dîsa got rim nakevin cihor û kîsa, tu li cem min wek êrvist û qaçî, ez bawer nakim ku tu bêxaçî. Awiran li ser min negerîne, rabe şehda xwe zûka werîne. Bi van gotinên wek ar û gurî ji hêrsan serê Mehmed sincirî. Berqê ji nava çavê wî veda, rabû got welleh min şehde neda. Hêrsek mezin ket nav hinavên wî, ji kes nedişkest tu car çavên wî. Got tu binêre îro û sibe li ser serê te kawê çi bibe. Erzûhalên te çûne Enqerê, navê te ketiye wê reşdefterê. Êdî şa nebe bi keyf û coşî, ger ez fileh bim tu xwe firoşî. Ev li te naçe bi soz û ehdê, em binêrin kî wê bîne şehdê. Muxtar û Eza hemû cemidîn, mîna simbilên genim seridîn. Li ber ba çawîş ma kê diwêrî bêje vê yekê bi merdemêrî. Dema ku Mehmed ev gotin rijand, tirsê hinavê ba çawîş pijand. Xwest xwîna Mehmed yek carê fir ke, lê nexwest sûcê xwe mezintir ke. Çawîş sor bû wek bizotê agir, got vî bigirin zû bavên hindur. Cendirma girt bi herdu milê wî, lê Mehmed got ya hat ji dilê wî. Cendirman bi çek xwe dan taniştê, birin êxistin odeya piştê. Çawîş bi hêrs û kîn û kêferat di salonê de hema çû û hat. Tevilhev bibû heş û serê wî, lê beyhûde bû ev hunerê wî. Wî digot qey kes bi wî nizane, ew jî şirîkê para dizane. Ket binê bîra kovan û xema, rûyê wî zer bû, reng li ser nema. Tevizî ji ber guman û tirsê, li ser tivingê nekete pirsê. Avêt rûyê wî rengekî mirî, bang kir muxtêr û li xwe zivirî. Çû kete odê muxtar jî pê re, kes niza ka wê çi bêje jê re. Dil û cerg li wî bûn ar û bizot, Ya di dil de tev ji Muxtêr re got. Muxtar got çawîş rewş pir ne baş e, girtina Mehmed gelekî şaş e. Kes li hember te nake nemerdî, lê pêwîst e tu Mehmed zû berdî. Çawîş lê meyzand girtin jî nabe, ev ji bona wî bêhtir xirab e. Çawîş got bila derkeve here, tu carî li min ew venegere. Muxtar divê tu ji wî re bêjî, kes li dijî min neke qirêjî. Li Mehmed vekirin deriyê dadayî, bist û hesin û têlên badayî. Mehmed jî derket ji qereqolê, siwar bû û ket ser riya çolê. Dît ku va muxtar paşve tê bi lez, gazî kir Mehmed bextê te me ez. Ka tu hindekî raweste li min, ez ê bibêjim ne dirêj bikin. Baş çawîş dibê min tevlê nekin, ev hemû virin dolab û dek in. Bila navê min yekser nebêjin, ez ne yê nava karên qirêj im. Ji lîstê navê min derêxin bes, ez tu tiştî dî naxwazim ji kes. Mehmed got Muxtar ev ne henek e, ev ne vir e ne jî dolab û dek e. Li wir kes nedî ser û çavê wî lê her tişt bûye li ser navê wî. Wî û midûr tev dane ev ferman, bêyî wan ti êş nabetin derman. Xeyalên wî çûn li ber hewayê, tiştek ji destî wî êdî nayê. Ew sûcdar e bi birina talan, navê wî ketiye sed erz û halan. Muxtaro divê em tev rawestin ka ev hesab wê ji kê bê xwestin. Muxtar û Mehmed xatir xwest ji hev, peyva wan jî ya dawî dibe ev. Mehmed got mala we sed car ava, ji her kesî re bêje silava. Suryanî dîsa li hev êwirîn li ser vê rewşê bi hev şêwirîn. Bi heyîna xwe gelekî xurt in. Gotin yên sûcdar divên bên girtin. Ev dewlet nabe qet hevalê me. Lê şûna dizek bixwin malê me. Ka çi pêwîst e em ê tev bidin, divê zext û zor li wan bişidin. Ji vê pêvetir çi tê milê me, ev jî bû keder ket ser dilê me. Erzûhal lê dan bi hêrs û kînê, têlgraf dane waliyê Mêrdînê. Ûsiv li hember fendan û hîlan dewlet razî kir tev bi bertîlan. Gelek ji kesên gumre û qure Ûsiv bi peran tevan dikire. Çav berdabûn ser mal û perê wan ji bona vê jî ev hat serê wan. Ev dewlet qet ne pak û adil bû, binê wê gelek qirêj û şil bû. Lê dîsa dixwest bêdeng nemîne, ji çend dizekan heyfê hilîne. Piştî çend rojan ferman rê kirin, yên ku reben bûn ew girtin birin. Dane ber hukmê darizandinê, xistin bin ciza avêtin kunê. Heger çend mirîşk bibû para wan, lê li dawiyê hefs bû kara wan. Tev di gewriya wan de hat hêlan, bextê wan kete ber av û pêlan. Berê gotine hat cejna mîran, agirî girte qûna feqîran. Yên birîn talan li hev par kirîn, kesên li ser vê bi hev şêwirîn. Ewên girtibûn rêwişt û bertîl, xwarîn elok û dîk û qazên çîl, tev mane li ser zewq û keyfa xwe, suryanan ji wan negirt heyfa xwe. Çawîş û midûr rakirin ji gund, dane cihek din bi ritba bilind. Bi rola wan bû ev kar û dizî, dozger li ber wan mane tavizî. Encam bû bi vî awayî bûyer, em werin li ser Mehmedê Koçer. Dema ku Mehmed şehadet neda, vê helwesta wî gelek deng veda. Ji melan heta şêx û seyîdan, ji sofiyan jî heta mirîdan. Xeber gerandin ji her çar milan, gotin yek çûye ser dînê filan. Filah li ber wî dibin kemerbest, şad in ji ber ku bûye xaçperest. Di wê demê de hebû melayek, di ilmê de wek birc û kelayek. Fetwayên olî hemû dibirîn, biryara wî qet nedihat kirîn. Gelek doz diçûn li ber destên wî, civak heyran bû ji bo hestên wî. Gelek şanaz û zana û jîr bû, ew civaknas û hem rewşenbîr bû. Hem helbestvanek paye bilind bû, seyda bû hem jî melayê gund bû. Bi nav digotin wî Seyîd Elî, rêzdar bûn jê re sed şêx û welî. Çendek nezan û sofî û hacî li hember Mehmed kirin gelacî. Bi hev û dûre çûne cem Seyda, gotin ecêbek li me bû peyda. Ey Seydayê pir birêz û hêja, me tel in em wek sermest û gêja. Li me rabûye mirovek koçer, ji îslamê ew derketiye der. Yan bûye file yan jî mulhid e, divê hesabê vê yekê bide. Seyda Kenî got gelekî bi hest, ma koçer neşên bibin xaçperest. Lê divê nebin mulhid û kafir, ka jê re bêjin bila were vir. Sofiyan gotin ya şahê medet zûka agahî gihandin Mehmed. Gotin divê tu bêşik û waswas werî cem seyda serût û pêxwas. Mela û şêx û sofî û feqe ji ber sûcê te hêrsa wan req e. Seydayê mezin biryar daniye, me fermana wî bi cih aniye. Em li Serdehlê gundê Şêxe ew, li benda te ne vê bizane hew. Ev gund ji bona me bûye nawend, li wir dicivin kesên bawermend. Sofî li çavê Mehmed baş nerî, got wî meyzêne divê tu werî. Mehmed zanî ger neçe cem Seyda, wê wî têxin nav pir dav û qeyda. Wê lê bibarin bêbextî û vir. Ev misilman wê wî bikin kafir. Divê li hember alim û seydan ev rastiya han derkeve meydan. Mehmed jî rabû bi şapik û şal rikinan li xwe timtêl û pergal. Kember girê da li ser pişta xwe dermance êxist ber tanişta xwe. Dizanî sofî nezan û hêç in, nexwendîne bê pîvan û rêç in. Got dibe li wir ji sofiyan hin hêrsa wan rabe êrîş bidin min. Lê ji sofiyan ew bê minnet e, çek û tedarik her dem sunnet e. Siwar bû li pişta şînboz kihêlê, rîşî berdane li ser nav kêlê. Gehîşt ser dehlê dema êvarê, mehîn girê da ber qurmê darê. Berê xwe da ku here mizgeftê. Sofî ketibû nav qefteleftê. Li dora birkê ferşên şûştî bûn. Sofî û mirîd lê rûniştî bûn. Dema ku Mehmed hat hindava wan, kîn û nefretek kete nava wan. Hemû bi kum û şaş û kiras in, gelek jê Mehmed pir baş dinasin. Li hawêrê xwe baş ber bi çav kir, bi destê rastê Mehmed silav kir. Gotin bo filan ev e can feda, kesî silava Mehmed veneda. Rengê wan tirş bû, xûz kirin serî, bi wî nemabû bîr û bawerî. Kesî li rûyê wî qet nenêrî. Dijwar bûn awir li vî xweşmêrî. Mehmed derbas bû hate ber derî. Dît sofiyek bi şaş û enterî. Rih dirêj e pir xwedî helwest e. Wî Mehmed nas kir got ka raweste. Sofî gote wî bêje te xêr e. Seyda hazir e çi bêjim jê re. Got ji seyda re tu here bêje. Rêz û edebê jê re birêje. Ew kesê koçer bêje vaye hat, hûn ê ji wî re çi bikin xelat? Ew çû cem Seyda bi rêz û hurmet, heydîka jê re ev got bi taybet. Got wî ez benî Allahu Ekber, vaye hatiye ew kesê koçer. Xortek ciwan e, çeleng û baz e, dîtina Seyda ji me dixwaze. Got Seyda sed car ez gorî we me, rojeke wiha derfet û dem e. Heyf e dîsa wî bikin misilman, bila nemînin ev şik û guman. Da ku rizgar be ji ar û fehmê, li ser destê we Xwedê bê rehmê. Bi rûken Seyda got bila were, ka em binêrin ev çi koçer e. Destûr dan Mehmed hat kete hundir, rast û çev dan ser wî bal û awir. Stûna mizgeftê ji xwe re kir pişt, li hember Seyda ser çokan rûnişt. Seyda ev pirs kir bi helwestek nerm, got wî de bêje bi dilekî germ. Berî her tiştî çi ye navê te, ji kê êlê yî, kî ye bavê te? Mehmed pir şa bû di dilê xwe de, got Seyda navê min Muhemed e. Tu dêrî me ez kurê cibil im, ji ber fesadan ez pir dilkul im. Ez ne fila me ne xaçparêz im lê ji olan re gelek birêz im. Ji malbateke misilman im ez, bi ola xwe jî baş dizanim ez. Seyda got navê te Muhemed be, wek dibêjî ger bi şed û bed be. Nexwe ev gotin hemû derew in, bila ev fesad ji te bihewin. Ji nav dîroka kal û bavê wan kesê Muhemed nîne navê wan. Em van pirtokan ewqas dixwînin, navê Suryanan Muhemed nînin. Lê ew jî wek me bendê Xwedê ne, xwedanê nirx û kar û kedê ne. Xuya ye ku tu pak û paqij î, ez guh nadim wan kesên bêmijî. Ka bêje çima te ev bawer kir ji bo Suryanan ewqasî şer kir? Mehmed got Seyda hûn baş dizanin em Kurd nezan in hem jî xizan in. Ev êşa me ye tim bê derman e ji ber wê jî her şer û ferman e. Fûriya bi ser me de cehalet Êdî nemaye maf û edalet. Nexwendîne em sedê 95 ev li me bûye jan û êş û rênc. Eger ku civak bê perwerde be, şîret û niyaz wê reşperde be. Heçî suryan in maldar û têr in. Rojek li gund in yek li bajêr in. Ziyana wan jî nagihîje kes, bi bext û soz in heta bêjî bes. Pir bi pîşe ne hem xebatkar in, di jiyanê de xwedî debar in. Ji çavnebarî çend tolazên me, wan bi fermana xêrnexwazên me. Ji bo birina talanê filan, êrîş dan ser gund ji her çar milan. Min lê meyzand ev ferman û zulm e, zorî û zext e, talan û cirm e. Bi helwesteke ne bi xam û sist, min jî li ber wan serî danexist. Ji bo Suryanan min xwe kir feda, min talan bi dest kes ve berneda. Bi tivinga xwe min talan parast, li gor dilê min ha ev bû ya rast. Min ev ne ji bo bertîl û peran, hem ne ji tirsa kêr û xenceran, Her wiha jî ne ji bo navê xwe, ne bo xatirê kal û bavê xwe. Ev ne hîvî û pend û şîret bû, tenê ji bo min hêrs û xîret bû. Li hemberî van talan û nijdan ez tev geriyam bi hest û wijdan. Seyda ma qey ev helwestek şaş e, li gor Îslamê ma qey ne baş e? Mehmed dema ev gotin rêz kirin, Seyda peyvên wî xweş himbêz kirin. Got ev li gora ola Îslamê hem ya aliman hem xas û amê. Ev helwesta te gelek pîroz e, hest û namûs û biryar û soz e. Lê te gotiye ez pir dilşad im, ji rikê we ve ez şehdê nadim. Çawa yek wekî te şehdê nede, ser de jî navê te Muhammed e. Ev agahî bê bingeh û ast e yan te gotiye gelo ev rast e? Mehmed got rast e belê ez benî, lê ew di binê lêvan de kenî. Got seydayê min şahid va hene, çendek ji wan jî hezkiriyên te ne. Ji rastiyê ger kesê nereve, çîroka min û eşhedê ev e. Ew başçawîşê bêbext û xwînrêj ketibû nava karê pir qirêj. Bibû hevalê diz û muxlacan, dijiya li ser bertîl û bacan. Dema dît ku ez nehatim rayê, xeyalên wî tev çûn ber hewayê. Ji bo ku heyfê ew ji min rake, dilê piştgirên xwe bi min şake. Li ber çavan min pîs û rezîl ke, min pir neçar û serhîz û dîl ke. Dizanîbû baş ev pirsgirêk e, dixwest li ser min bandorê çêke. Ol kir halet avête ber min, bi helwestek tûj êrîş da ser min. Ew bi xwe yekî bêdestnimêj e, gote min de zû şehda xwe bêje. Ez ketim rikê li hemberî wî, min lê cemidan tev hunerê wî. Ji hêrsan min got şehdê nadim ez, ev bû kul ji bo çawîşê terez. Tolazeke çi baş efendiye, min bi tecwîdî Quran xwendiye. Wî nirx û rûmet hemî firotin, ew kî ye şehdê bi min bide gotin. Vê mesela min wiha deng veda, qencî û pîsî pê re reng veda. Li her der gotin koçerê ber pêz di nav filan de bûye xaçparêz. Xaçparêzî jî olek pîroz e, xwedî pirtok û irfan û doz e. Cihê olê ne dêr û mizgeft e, ne li jêr e ne li ezmanê heft e. Nawenda olê dilê mirov e, hewce nake ez bikim şîrove. Rast e koçer im ez li ber pêz im, lê rûmeta xwe ez diparêzim. Mehmed ev bûyer şîrove kir tev, got seydayê min encam jî bû ev. Ji serî heta bigihê dawî bûyer qewimî ha bi vî awî. Civat seranser li çar kenar e, li axaftina Mehmed guhdar e. Hacî û mirîd yê din sofî ne, hinek bi şaş û kum û kofî ne. Lê dema Mehmed ev gotin û bend li hember Seyda bi vî rengî xwend. Reng veda Seyda wek şewqa heyvê, got ez çi bêjim li ser vê peyvê. Dir û mircan û zêr û sedef e, şanazî ye ev şan û şeref e. Baş dizanim tu paqij û pakî, merdemêrekî jîr û çalakî. Siheta te 100,000 car xweş be, deşt û zozana te her dem geş be. Em ji Xwedayê mezin dixwazin li te çol bibin mêrg û terazin. Eger hemû kes wekî te bûna, ev zulm û zorî belkî nebûna. Xwendin û zanîn tenê ne bes e, wijdan û xîret barê her kes e. Ji vîna Xweda em mehrûm nebin, em jî hevparê wê xêra te bin. Hîvîdar im tu qet nebî jovan, hevalê te be Rebbê dilovan. Piştî van peyvên Seydayê mezin derew ji bin ve hemû dihezin. Sofî û Hacî nûka liviyan li dora Mehmed hatin civiyan. Bi wan re neman fikar û guman bexşandina xwe anîne ziman. Mehmed bi tarz û hestek serbilind piştî roja din vegeriya gund. Îsa Qaşo û Ûsiv ku hatin, rûgeşin mîna kewên ribatin. Ew digel Mehmed li hev rûniştin, bi hev şabûnê keder maliştin. Kevaniya malê savarek çêkir, nîvişk heland û bi ser de lê kir. Pîvazê şîn û pincar û giya çend sêniyên to gel mastê miya. Panîr û lolik nanê ser sêlê, bilind bibû xweş bêhna dûkêlê. Bi hev û din re xwarin firavîn, bihar xweş dibû nêzîk bû havîn. Mehmed çîroka xwe û Seyda got, dilê wan bû wek agir û bizot. Got bira reng û rewşa me ev e, bawerî ne bi gotina dev e. Bawermendê rast ji can û dil e, mîna çirayek her geş û hil e. Dema civak ne zana û jîr be, xwedî pêşeng û serok û mîr be. Bi ser vê de jî xîzan û jar be, bê mal û semyan xebat û kar be. Rewşa civakan wê herdem ev be, çavên wan wê tim li keda hev be. Şa nabitin qet rûyê civakê, aramî ti car nayê wê xakê. Dijminê me jî bêbext û kevn in, bi fend û hîle bi dav û tevn in. Tişta qewimî dîsa hindik e, dijmin li ser me bi kîn û rik e. Hê jî me bi hev ew dide kuştin, xwîna civaka me dide riştin. Em li dijî hev xencer û kêr in, çeqel û rûvî, piling û şêr in. Kîn û xerezê wek agir û pel şewitandiye siberoja gel. Lew ji destê me vegirtin welat, wêran bûn li me ev birc û kelat. Gula dilê me êxistin çar par, nirx û rûmeta me bû tar û mar. Şêlo bûn li me pêlên ava me, nakokiyên tund xistin nava me. Zebûr û Tewrat, Încîl û Mishef, li gel Quranê bûn dijminê hev. Li hev tûj bûne wekî devê şûr, Quran û Încîl, Tewrat û Zebûr. Li şûna derdan pê bikin derman, li ser welatan bû şer û ferman. Gotinên pîroz qet nebûn pîvan, dan bi dirav û zêran û zîvan. Îsa Qaşo got tu xweş dibêjî, te çi gotibe hindik e hê jî. Lê xwezî dengek bihata ji jor, Belav bibûya li her der û dor, vedan li ezman berq û birûskan, biba dîlana şewq û çirûskan. Bigota va hat mizgîn û şahî, şevên tarî le we bûn ronahî. Va ji we rabû padşahek bi rêz, ol û netewe tev kirin hembêz. Civaka reben êdî guherî, bi şên û şeng bûn çolter û berî. Kurd û Suryanan va xwe nas kirin, eşqa welat di rih de saz kirin. Ronahî pê ket bû pêt û gurî, hat vejiyandin civaka mirî. Ol û mezheb û hem gel û netew bi hev û din re rakirin ji xew. Kurdê bi devê xencer û kêrê, ew bi zorê jî nediket dêrê. Kurdek misilman çendî gunehkar nanê êzidî ti car nedixwar, bigota vaye îro bi meşê diçe tawafa xemla Laleşê. Yê ne evdal û nezan û gêj be, fikr û ramana wî ne qirêj be, ferqa tu olan li cem wî nîne, dilpaqij e bê xerez û kîn e. Ramaneke nû hat afirandin, pergala kevn hate çirandin. Ayîneyek bi şewq û rengîn e, mirovahî xwe tê de dibîne. Yên dijîn li ser vê xaka pîroz, cudayî nîne bi peyman û soz. Rojê sed carî ev tê bala min, ger pêk bihata ev xeyala min, hingê sax dibûn derdên bêderman, çê nedibûn ev talan û ferman. Ûsiv got ew roj ka wê bê kengê, bişkên ev qeyd û zincîrên zengê. Gelê me bi vê xaka xwe şa be, fitne û dizî ji nav me rabe. Serdemek pîroz li me vegere, ev bextereşî ji nav me here. Em xwedanê vê xak û avê ne, li ber şewqa yek roj û tavê ne. Ev e xaka me, yek e maka me. Lê hê nezan e ev civaka me. Gelên vê xakê bi giştî yek in, rikinî ne wek bircên belek in. Tenê çanda me ji hev cuda ye, ev rengînî ye, nexşê Xweda ye. Heger suryanê rengîn û têr e, her ziman xweş e wek zîv û zêr e. Her gotinek me nirxek pîroz e, qend û şêrîn e, peyman û soz e. Eger her kesî zanîbûna ev, em ê nebûna qet dijminê hev. Yê şerbeta vê fikrê vexwarî li ber kesî qet nake stûxwarî. Di rojên teng de merd û camêr e, dilê wî fereh her demî têr e. Dirûtiyê ew tu carî nake, xwedî bandor û biryara pak e. Pir şareza ye, xwedî helwest e, piştevanê her gelê bindest e. Ev felsefe û birdoziya han, ev ilm û zanîn, ev fikr û raman. Ji bo cîhanê şewq û şemal e, rêbazek nû ye, çi xweş pergal e. Çerxa cîhanê eger ava be, gel bi vê encex azad û şa be. Ev mizgîniya roja hilat e, geş dibin li ber hemû pêkhate. Ava dibe xweş biratiya gelan, bilind dibe wek kohê çarçelan. Eşq û evîn û biryar û hest e, kesek nikare li ber raweste. Dijmin ji ber vê bi kîn û tewr e, ditirse ji vê ramana gewre. Li hemberî hev em gelek mêr in, lê li ber dijmin em serbijêr in. Ger bi şoravkê birîn kewî be, wêrekiya me ger netewî be. Wê demê em ê xweş azad bijîn, wê ji nava me rabe xwînrijîn. Mehmet got wan ev bendên sembol in, girîng e li ser bircan bikolin. Her gotinek we qalibek zêr e, sed mixabin em bêjin ji kê re. Ta li me da der şewq û şemalek, em jî bûn xwedî nîşan û alek. Hingê ji bo me dewran û dem e, fikr û raman wek cobar û çem e. Ermen û Kildan, Asûr û Suryan, wan dîtin gelek ferman û giryan. Kurdan jî dîtin qir û komkujî, ev welat kirin wêran û rijî. Sed car bimirin ew rojên reş û şîn, Vegerin li me şahî û mizgîn, em tev biran e, xaka me yek e, bila Betnehreyn biskên xwe şek e. Çarenûsa me êdî avis e, stêra bextê me xweş diçirise. Çendî ku neyar hov û xedar e, lê serkeftin ya gelê kevnar e. Ey xoşewîst û rêzdarên dilpak, welatperwer û zana û ronak. Ji nava êl û gund û bajaran qewimîneke ev ji nav hezaran. Mebesta girîng ji vê bûyerê nîgareke ev ji demên berê. Dibe rojekê ev bibe nexşek ji bo dîrokê xelat û bexşek. Ger ev bûyer û rûdanên kevin ji bo wêjeya me bibin tevin, wê bixemile bejna dîlberê, rengîn kin em ê taca hunerê. Taca hunerê em binexşînin, kêmasî hebin me bibexşînin.